Em wek şervanên YPJ destpêkê em di Rojava de parastin dikin, parastina ax û gelê xwe dikin. Ez bi xwe jî wek keçikeke ereb koka xwe ji min bi cih digirim. Ez dikarim bêjim ku ev fitneyê ku niha tê kirin li ser gelê ereb û gelê kurd pêwîst e pê wê neyê meşandin. Pê wê neyê meşandin. Pêwîst e gelê me şiyar be, gelê me ya ereb bi taybet. Gelê me ya ereb, şêx eşîr pêwîst e hemû şiyar bin. Ev fitne pêwîst e ewna pêk neynin, pê wê neyên xapandin. Em îro wek gelê ereb, wekî gelê kurd em dîrokê de em me bi hev re jiyan dikir. Her demê de em bi hevdu re bûn. Niha jî pêwîst e em bi hevdu re bin. Pêwîst e gelê ereb şiyar be. Nekeve bin fitneyê ku dewletê Siûdiyê, dewletên Ewropa, Dewletên Îmaratê wan dewletên giştî yê ku dixwazin bikin, dixwazin ku Ereb û Kurd ji hevdu cuda bixin. Dixwazin ev ev gelên ku ewqas dîrokekî wan bi hevdu re heye, dixwazin vê dîrokî tine bikin. Ji bona wê pêwîst e gelê Ereb baş hişyar be û zanibe çi tê qewimandin. Ji bo wê banga min wek keçikeke Ereb ji bona gelê me ya Ereb re vegerin, hişyar bin, nekevin bin fitneyê ku dixwazin bikin, nekevin Bin bandoriya wan. Em gelê Ereb û Kurd, em her xwişk û bira bûn, em ê her xwişk û bira bine. Ez jî wek keçikeke Ereb di nav refê YPJ'ê de di fikra seroketî yê netewa demokratîk de dimeşim. Ez berdewam dikim û her ez ê di nav refên YPJ'ê de fikrê seroketî yê netewa demokratîk yê gela ez ê her tê de berdewam bikim û hêvîdar im jî ku gelê me yê Ereb vegerin ser fikra Rêbertî. Vegerin ser tiştê ku Rêbertî em fêr kirin ji me re got, Xwişk û biratiya gela. Xwişk û biratiya gela ew dawî de bi ser dikeve. Dijminatî nav Kurd û Ereb de nîne. Ev tişta pêwîst e hemû gelê me yê Kurd û Ereb jî re hişyar bin. Ji bo em tenê dixwazin bêjin ku biratiya gela fê tiştê ku seroketî projeya seroketî ku dixwaze ava bike wê bi ser keve. Xwişk û biratiya gelê Kurd yê Ereb yê Siryan yê Aşûr Çerkez hemû gelê me yê ku vir de jiyan dikin, Ew wê bi ser keve. Cudatirî wê serkeftin nîne. Ji bo wê tenê em dixwazin bêjin ku niha em tenê gotina xwe dibêjin ku an serkeftin be an serkeftin be. Cudaytirî wê nîne. Tenê dibêjin bijî berxwedaniya gel, bijî berxwedaniya YPG û YPJ.